Wer ew kesên ku piçek çanda Kurda bizanbin, meraq bikin ku têkiliya wan bi çanda Kurda yani bijin ya Kurd ji kê derê hatine, çend cûre, çend şaxên Kurda hene ew niha li ser ekranê bisekinin. Ji ber ku nûçeyeka me taybet heye ew yek jî ew e ku Kurdê me û Feylî ne. Kurdên Feylî belê. Kurdên Feylî li kê derê ne? Ev wek bêjin niha li kê derê dijîn? Zimanê wan çawa ye? Çanda wan çawa ye? Keleporiya wan, folklora wan çawa ye? Niha bi kîja zimanê diaxivin? Misliman in an ne misliman in? Kîjan in? Di vê nûçeya me de bersiva van hemiya heye. Kerem bikin. Feylî navê pêkhateyek e ku di civaka kurdî de kurda pêk tînî. Navê Feylî di tarîxê de wekî bi herfa Fê ve Feylî. Cara yekê sala 1402 yê di serdema Tîmûrê de wextê êrîş biriye li ser Loristan û Îlamê wekî Feylî navê vê miletê ketiye li ser kaxezên tarîxê. Belê qedîmî navê wan ne Feylî ye, Pehlî ye. Kurdên Feylî li Iraqê bi navê Feylî, li Îranê jî bi navê Kelhor tên nasîn û beşek ji Kurdên Lor in. Irak'ta ağırlıklı olarak. Kurdên Feylî piranî li Iraqê dijîn. Nîzîkê 500 sal dîrokeka wan heye û di siyasetê de aktîf rol girtine. Di dema Safeviyan û Kajaran de li herêmê aktîf bûne. Li Herêma Kurdistanê de Kurdên Feylî li Diyala, Xaneqîn, Mendelî, Wasit, Mîsad û Bexdayê dijîn. Li Îranê jî li Îlam, Kirmanşan, Loristan, Xozistan, Ebedan, Şarî Kurd û Tehranê dijîn. Li gorî hin çavkaniyan Kurdên Feylî nêzê sê milyon û nîv in. Piraniya wan misilmanên şîe ne û ji mezheba donzdeh îmamî ne. Lê di nav wan de mezhebên din jî hene. Ser hem Iraqê dijîn hem jî Îranê dijîn. Yanî mabeyna Loristanê û Bexdayê wê coğrafyayê de dijîn û Kurdên qedîmî yên kevn in. Xisûsiyeta wan ya muhim ev e ku di nav Kurdan de Kurdên şîe Kurdên Feylî ne. Û ev Feylî ne piştî Safewiyan bûne şiî. Her di wextê Îmamê Elî de wextê xîlafeta piştî Îmamê Elî de wextî dabeşbûna mezhebê şîe wekî mezhebekê derkevti serdemê Emewiyan û Ebasiyan de ev mentîqa Maha Kûfe û Maha Basre û ew Pehlî ew mentîqe şîiyatê qebûl kiriye û mezheb şiî bûne. Piraniya Kurdên Feylî bi bazirganiyê re mijûl in. Hejmara Feyliyan vê gavê dibêjin nêzîkî du milyon Feylî hene, hinek dibêjin milyonek, hinek dibêjin milyon û nîv. Belê ji wan 500, 600 hezarê wan li Iraqê dijîn û yên din jî li Îranê wekî me got dijîn. Û gelek jî ji wan derkevtine Ewropayê, welatên Ewropayê de dijîn û ekserê wan jî bi ticaretê ve meşgûl in. Zimanê wan kurdî ye û piranî bi devokên Şohanî, Melekşahî, Kelhorî û Sîncabî dipeyivin. Hêj lêkolînên êk bi êk kûr û dûr û hûr nehatine kirin ku em bizanîn kanê evê Pehlewî, Feyliyê çend peywendî digel Pehlewiya Îraniya naverast heye, çend peywendî digel Kelhorî heye, digel Lorî heye, diger Hewramî heye, digel Goranî heye, cudayiyên wê çend çi ne, ji hemiyan zêdetir nêzîkî kîjan ê em zêde zêde lêkolînên baş nehatine kirin. Belê em dikarîn vê tiştê bêjîn, vê gavê feyliya ku tê te axiftin nêzîkî soranî û farisî ye jî. Mesela bo nimûne ez ê cumleyekî bidem, dema feylê dibêjinê min, Sêv xwariye, wiha dibêjin, yanî hem xisûsiyetên farisî hem jî yên soranî tê de diyar dibin, min sêv xwardî est. Hem esta farisî tê de diyar e hem jî xwardiya soranî tê de diyar e. Di edebiyata kevn a kurdan de jî berhemên ku bi devokên feylî hatine nivîsîn jî hene. Ew edîbên ku bi lorî û feylî û pehlewî nivîsî, wekî Behlûlî Dana û Mela Perîşanê Dînewerî û gelekê dî jî eynî bi zimanê pehlewiyan û ser mezhebê şîatî ev tişte kirine. Ber hindê jî feylî temsiliyeta şîiyan di nava nava civaka kurd, miletê kurd de diketin. Di serdema rejîma Beasê de, di navbera salên 1969 û 1972 duyan. û di navbera salên 1980 û 1991 an de bi hezaran Kurdên Feylî tên sirgûnkirin Îranê. Dewleta Sunnî ya Iraqê ji wan hezne derkir zulm û neheqî li wan dikir. Û rejîma Seddam dest anîne ser mal û milkên wan, hemû belge û nasnameyên wan jî wan standine. Belê dewleta Iraqê ya Erebî wextê ava bûyî bi çi awayî Feylî wekî hêmanekî eslî yê Iraqî qebûl nekir. Gotî wekî Îranî Îraniyan ev e wekî Îranî qebûl dikirin û rejîma Iraqê devamlı dixwest Evan Feyliyan nasnama wan nedetê û serjimêriyê da nifûsa wan nehejmêrî to derê xîtin bibe rêkete Îranê. Özellikle Irak'ta. Ji aliyê nasnameyê ve problemeke cidî heye. Ji ber ku Kurdên Feylî wek miletekî Îranî tên hesibandin. Ev pirsgirêk bi taybetî li Iraqê zêdetir e. Nasnameyeke wan tune ye. Bi rastî dema ku me li Iraqê li ser Kurdên Feylî lêkolîn kirin, me dît ku li du cûre nasname hene. Yek nasname ye ya duduyan jî pasaport e. Eva duyem bêtir eslî û derbasdar e. Bi vê nasnameyê dikarin bizewicin û dikarin bibin xwediyê mal û milkan. Piranî Kurdên Feylî bêpar in ji vê nasnameyê. Malbat ji hev perçe dibin. Zarok û ciwanên di navbera 11 û 20 salî ji malbatên xwe tên veqetandin. Heta niha jî ne diyar e çi bi serê wan de hatiye. Pisporê Navenda Lêkolînên Îramê Mehmet Koç dibêje, pirsgirêkên Feyliyan di sala 2017 de hatiye çareserkirin. 2007'de çıkan bir kanunla Irak'ta bu sorun. Li Iraqê di sala 2017 de bi derketina qanûnekê pirsgirêka nasnameya Kurdên Feylî çareser bû. Him nasname dan û him jî ji ber van probleman tazmînat wergirtin.